eman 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 eman. Oy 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 oy. Ah lo gundo belkî tu xirabî kavil dêrisê gunda da ji min gazina meke dil çetine oy. Welatê min. Hey welato! Çîroka welatê me kê nivîsî? Kîjan demê û li ku? Nasnameya vî welatî heye? Lê kanî. Parçe parçe kirin û di koşeyên serayên zulma siltan û şahan de veşartin. Mezinbûna vî welatî û hejmara niştecihên wî têra avakirina bi dehan welatên civaka navdewletî dike. Lê ne nav û ne ala di wê civakê de nîne. Ev çawa dad e, çi zagon e? Kê nivîsiye? Di nava hev de parçe û par vekirine welatê min. Nexşeyek bêyî haya vî welatî ne bi dilê vî miletî kişandin. Lê Kurdistan wek ci? Kurd wek mirov bi vê ketwariyê razî nebûye, nabe. Bêhtir e ji sedê salan e. Di berengariyê de, di şoreşê de, derbiderî û nîvkuştiyê de, nijehelî û nişviyan de her di berxwedanê de berdewam e. Car carinan bi ser dikeve, carina jî dişkê. Lê ranaweste, lê ranaweste. Lê ranaweste. Hey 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 Dîroka me dûr û dirêj e. Felek dewrane xaîn dimîne. Dîroka me dûr û dirêj e. Felek dewrane xaîn dimîne. Nahêle buharê me geş bibin, esmanê me şîn bibîne. Bi virûsk û ewrên direj, nahêle sahî bimîne. Nahêle buharê me geş bibin, esmanê me şîn bibîne. Bi virûsk û ewrên direj, nahêle sahî bimîne. Dehl û rezên me bê ber bibin, gula me bê cîm bimîne. Zeviyên me zoha bibin, nahêle bilbil bixwîne. Nahêle buharê me geş bibin, esmanê me şîn bimîne. Bi virûsk û ewrên direj, nahêle sahî bimîne. Nahêle buharê me geş bibin, esmanê me şîn bimîne. Bi virûsk û ewrên direj, nahêle sahî bimîne. Hey hespê Kurdan tu li çi digerî? Bi ku ve diçî? Li kîjan serdeman siwarên te peya bûye û te hiştiye hespekî bê siwar û di geryanan de berdewam bî? Hey hespo! Xar bide xar, raneweste. Di hemû demsalan de. Di hemû qonaxan de xar bide. Bi şev, bi roj, her hebe û her xar bide. Mîna wê rojê. Roja destpêka riyan, mîna daxwaziya Berzaniyê Nemir xar bide. Berî dawî li toza du hespê Şêx Ebdulselam û Şêx Ehmed bê, Berî hespê Şêx Hefîd bê siwar bimîne, berî hustê Seyîd Riza, Şêx Seîd û Qazî Muhemed di binên zulmê de bixelin, wî bi lez xar date. Êşa Koçkîrê Dêrsim, Amed û Mihabad li Berzan jan da. Êdî Berzan bû meydana xarên azadîxwestinê. Hengawî tu esman Ligel erza hejênê Textî sultanîş Dilerzênê dişkênê Tacî şewşêrî emîr Bayîxî lay nemênê Di xar de espî bihêz Dengê naleyê berz kewe Li şepolî yalekey Alem bilerêtewe Alem bilerêtewe Alem bilerêtewe Di xar de espî bihêz Dengê naleyê berz kewe Li şepolî yalekey Alem bilerêtewe Alem bilerêtewe Alem bilerêtewe. Ba dengî henasekat hêway cwanî binwênê Di xar de espî serkeş henase diwizê jiyana Hengawe di dengê mêşû dengit bir bên û jana Tûreyî di nala û hawar henawî nîştimana Li şepolî yalekey alem bilerêtewe Alem bilerêtewe Alem bilerêtewe Tûreyî di nala û hawar henawî nîştimana Li şepolî yalekey alem bilerêtewe Alem bilerêtewe Alem bilerêtewe. Mîna şoreşan behs bû. Ne ji ketinê ji nerabûnê bitirse. Ji ketina siwarê xwe jî netirse, ji bêsiwarmayînê bitirse. Wekî ku hîn jî siwarên te hene, tu bi xar here. Bes bû. Şoreş berdewam e. Xar bide hespo. Tozê ji havîna erdê rake. Dûv xwe bike toz û xar bide. Teqna zivistanê şeq ke û bike şilmaq şilmaq û xar bide. Xar hespo raneweste. Rawestan ne li bejna te ne li ya me tê. Ne ji me ne jî ji te tê. Welatê min dilopeke xwînê li ser keviyek berfê derjiyaye. Welatê min dilopeke xwînê ser keviyeke berfê derjiyaye. Welatê min rondikeke kelê di çavê min de asê maye. Di gewriya min de ew denge dengê ehlê heqe vedaye. Welatê min rondikeke kelê di çavê min de asê maye. Di gewriya min de ew denge dengê ehlê heqe vedaye. Heye 100 sal singa wî kavranê şûran, pişta wî birîna xencera xedrêye. Di nexşeya cîhanê da pelekî zere, gerdenekî û du dest û pêye. Hay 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 وێریان سەر خەسان کێ هاتە Hespo, hêvî bi xara te û awirên siwarê te ye. Siwarên te yên bi tenê mayî. Yên ku dostan ew bi tenê dihiştin. Hat û ku siwarek peya bû. Yan ket, yan hate xwar. Dê yeke din riya nîvcomayî berdewam ke. Dê bibe siwar, serdar, dê bibe serkêş, tenê û hew tu her hebe. Nebûna te bêhnê diçikîne. Hebe û raneweste. Bi rawestandina te re dem û rê disekinin. Li newal û çiyan, li gelî û rûbaran, biyavê ber sîngê te gelek e. Erespa بغار هره بلزینه بلا چای گازی بکن، بلا کلا دل me بفورینه، بلا کوکان یارو دجمنای بشوتینه. بلا دشت و نوالا گرم بکی، رین تاریل بر سوارا رونی بکی، ده هر لیلی هر لیلی. Nerazî be hespo, nerazî be. Xareke serhildêr bike. Qeyd û zincîran bişkîne û bin pê bike. Ev welat ji me û te û siwarên te re ne zindan e û bihişt e ji bo dagirkeran. Welat, welat çiyayên bilind, deştên fereh, geliyên kwîr û dûr, rûbar û newal in. Welat mezin e û fereh, ji hemû dijminan mestir e, ji hemû planan bihêztir e. Şimşiri mertalemi bu o astori revan ezi bukuyi deştan vijri seri kovan asmeni pakayra hard devreşiray بكلام آزادیه bir zon zabita Dersim ra hata mahaba Afrinu berzan her sar hetan dostımı kov Dersim rahata mahaba Afrinu berzan her sar hetan dostımı kov. Paytaxtı düşmena Namim ra bitersu Rayi velagi riyetimni Sargamimi sarhedimi Başur bakur ruj helat U ruj avame. Dersim ra hata mahabat Afrinu bersan Her sar hetan Dostımı kor. Dersim ra hata mahabat Afrinu bersan Her sar hetan Dostımı kor. Xar dihesp Der bi derbûyîn bin axkirina bi saxî û mirî Enfalkirin şewata hişk û terên vî welatî û wêrankirina wî tenê ji bo me ji rehên dara me zuha bikin. Ji bo ku nemîne Kurd, nemîne Kurdistan. Lê xarên te hespo. Gerên te, serhildanên siwarên te, berxwedana havîn û zivistanên vî welatî koşeyên zulmê hilweşandin. Textê sultanan anîn xwar û navê Kurd û Kurdistan li hebûnê hiştin. Xarên azad li welatê azad xweş in hespo. Berite miru sultanan, berite krali hanan, berite leşkeri giran, arteşin bi hezaran, Xudan topu cebil xanan. Berite leşkeri giran, arteşin bi hezaran, Xudan topu cebil xanan. Dil tijî sav û tirs kirin, Gund û bajar herifandin, gund û bajar herikandin. Dil tijî sav û tirs kirin, gund û bajar herifandin, gund û bajar herikandin. Text û tacê wan herfî, gel serketin sitem revî, gel serketin sitem revî. Text û tacê wan herfî, gel serketin sitem revî, gel serketin sitem revî. Sultan revîn text herfî, Bundruyi reşi diroki, Buhar şîm bûn gul pişkivî, ev daviya çîrokê, ev dawiya çîrokê. Buhar şîm bûn gul pişkivî, ev daviya çîrokê, ev dawiya çîrokê. Berî te mîr û sultanan, berî te kralê xanan, berî te leşkerê giran, arteşin bi hezaran, Xudan topu cebil xanan. Berî te leşkerê giran, arteşin bi hezaran, Xudan topu cebil xanan.